Ji bo gotûbêjiyeke bêhtir û ronahîxistineke bêhtir li ser çawaniya vejandina salvegera serhildana 12 Adarê ji aliyê PYD ve, ji berê xwe bidime cem şirovekarê siyasî Menal Hisko herwiha çalakvanê siyasî Şêro Sibûk. Mamoste Menal ez ê cem te dest pê bikim. Gelo ev vejandin ye salvegera serhildana 12 Adarê ku tevaya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê Di wê rojê de bi awayekî divejênê rêzgirtin li şehîdan bi şanazî behsa yekbûna aliyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê dike, lê mîna ku li PYDê divejînê, di vir de PYD dixwaze çi namê bigihîne dema ku lîstikekê neqeba ereb û kurdan de dirust dike û bi sema û şahî û dîlan divejînê. Di destpêkê de rêz û silav û silav ji bo canê şehîdê duwazdehê Adarê şoreşa ku ew bi xwe dibête bingeha şoreşa aştî û azadiyê di Sûriyê de bi giştî. Ez weke şexs şoreşa 2011 a hesêb dikim ji şoreşa kurdî dest pê dike ji ber ê ku peykerê Dîktatorê Sûriyê şikand Kurd bûn. Em hemî dizanin di hemû dinyayê de dema ku ferîqê gokê were li cihekî dîtir pê bileyzê, yanî kesê ku pê re xwe hazir bikin heke grûpeke mosîqa bê, heke basek ji muşecîînê wê deverê bê, lê plana ku hate danîn di duwazdehê Adarê de metirsiya serhildana Başûr bû û ew qazancê ku Kurdistanê, Kurdistana Azad bi destê xwe xistin, Rejîma Be'sî Efliqî Sûrî pê hisiha ku êdî miletê Kurd dikeve qûnaxa diduwa de, qûnaxa ku fikrê netewî bi qewettir dibe û şoreşê Kurdî digihine hevdu di warê sînorî de, milet êdî nema razayî dimêne, milet heya wî ji şoreşê wî heye. Rejîma Be'sî Efliqî bi serokatiya kevneperistê Esed Ev plana hana li dar xistin bi destê fer'ê Hizbê Be'sê Dêrazorî, di Serokê Şarevaniya Dêrazorê re û bi arîkariya Emnê Qamişlo Hisiça re û di mel'eba Qamişlo de berî wê bi heftiyekê bê çawa bi trêna bi basa alem yanî heciz kirin û milet di roja wê de gihandine Qamişlo û plana ku hate danîn em hemî dizanin bê bi çi rengî bû ema îro tiştê ku PYDê dixwazê bigihênê dixwazê şoreşa Kurdî ji kirasê wê derxê bixê şoreşek emnî û di grûpê futbolê bûn û dixwazê rejîma Sûriyê jê bişoyê, dixwazê miletê Kurd bêjê ew şoreş di wextekî de ku hemî netewê dî Tirkê li dijî miletê Kurd bûn, Ereb, Siryan, Turkmen, Çerk, hemû kes Şoreş şoreş miletê Kurd bi tenê bû ji Dêrka Hemko heta bi Efrînê, heta bi Kobanê, Amûdê, heta bi Riknedîn, heta bi Helebê taxa ku Kurd tê de, şoreşeke Kurdî safî bû, ti kesê dî pê re nerabû, ê hatine kuştin Kurd bûn, şehîdkirin bibûra, ê ku şehîd bûn Kurd bûn, ê ku zîndan ketine zîndana de Kurd bûn û ê ku şoreş. Êdî ji tirsê derxistin, ji tirsa peykerê Esed Kurd bûn, lê mixabin PYDê dixwazê evê şoreşê jî kê bi erzanî gelê Kurd bifiroşê, bêjê şoreşa hemî netewî bû û anîna ku îro di mel'eba Qamşo di ferîqê Dêra Zorê Fitûyê bi cîhad re careke dî dileyzê, ew bi xwe jî pêl mafê wa şehîda bû û ne yek hurmetî di heqê malbatê şehîda de bû. Baş e mamosta min ez dubare bigerime cem te. Mamosta Şêro nerîna te di vê derbarê de rengê vejandina salroja duwazdehê Adarê serhildana duwazdehê Adarê ku tevaya Kurdan şanaziyê pê dike gelo di vir de PYD dixwaze çi nameyê bigihêne ew roj an ew salvegera ku bi roja şehîdan jî hatiye binavkirin Ku hal bi vî awayî dike dixwaze çi ji wê rojê bike, çi bigihêne, çi dijminê gelê Kurd û çi gelê Kurd jî dixwaze çi nameyê bigihêne di vir de. Kak Zinar, dem baş ji bo te jî, ji bo Ark TV jî, temaşevanê we jî, ji bo miletê Kurd tevahî jî, ji bo şehîdê 12 Adarê em bejna xwe li ber wan tewînin, ji malbatê wan re sersaxiyê dixwazin, ji miletê Kurd re serkeftin. Wek îro jî ji xwe dibêjim qey rojbûna herî mirovê bilind û qedir hêja û ji bo dîroka Kurd kirî îro rojbûna Seydayê Nemir e. Ji bo pirsa te kak Zinar bi rastî mirov şerm dike tê de biaxive. Bi rastî evana em giyandine astekê ku miletê Kurd tim. Şermê bibîne tim têkeve cihekî de ku îhana wî bê kirin. Evana wek nexweşiyê ne di cisim de di laşê mirov de kwîdekê dibînin wilo wek dibêje nerm e karibe cihê xwe tê bigire. Evana cihê xwe tê digirin û her wiha ji bo Gidwazê Adarê jî evana hat wek ji xwe re pê kirin şahiyek û pê kirin. Kak Zinar ez dixwazim bêjim cenabê te jî û hemû temaşevanê AKP jî û miletê Kurd evana rojek wek dîrokî wek gogişdêrika Hemko dest pê kirî di Zorava derketî di hundirê Şamê di dilê Şamê di nêzîkî Qesr el Muhacirîn evana îro ro hatine dixwazin Bê rengê şoreşî, bê rengê serhildanê ji ser rajênê bikin tenê bi rengekî wilo wek fitne, yanî çûne arme bilind kirine, nivîs bilind kirine, ev fitnana nav me xera nakin, em kes in wek dibêjin umme dîmoqratiyê ne, ereb û kurd bira ne, ev kesê yanî dixwazin îhana miletê kurd bikin go bêjin ev tiştê di 12 adarê de we kir îhaney bû, we kir xwest fitnekê di nav kurda çêkin û di nav ereba çêkin. Ji bo vê yekê jî ev tiştê gotikin tiştekî kurdî, kirasekî kurdî li ser tune yê. A din jî kak Zinar, îhana ku gi dane miletê kurd hiştî ku gi miletê kurd nema hej rimûzê xwe bike, nema hej serokin xwe bikin wek Qazî Mihemed, wek Şêx Seîd, wek Seyîd Rîza, wek Seydayê Berzanî bûyî ku gi til ber vana behsa van kesa dikê mehdê xwe dixelînin, bûne miletê kurd nema hej rimûzê xwe dike, nema hej rengê ala xwe dike, nema hej rengê kesk û sor dike. Evana muhimma wana marûf e, ev kesana dest yan destekê dijmin in, destekê Erdogan in, destekê rejîma Esed in, evana hatine ku miletê kurd ji wî rengî derxin. Ez dixwazim a din jî bêjim cenabê te kak Zinar, Evana tu bala xwe bide di van demê dawî de bûne sûretên di nav di qosa de sûretê Elî bin Ebî Talib, sûretê Hezretî Hisên bilind dikin û berî çend roja jî di di şûnek şehîda di li dû canê şehîd de stranên evê şîî ê îranî danîne evê gog li ser şîîtiyê distrên. Dixwazin gog miletê kurd Tev li hev bibe, miletê Kurd ev ê tev di kesên wek me, qewmî, Kurdî difikirin, dixwazin bibin dewlet, dixwazin bibin netew di nav xelkê de navê me dikin Ixwan Mislimîn, navê me dikin meselê me bi dîn û taifiyetê bi girê didin û aneka neka di nav Kurda de dixwazin taifiyeta Sinne û Şîa û Elewiya çêkin. Ev kesana roja ku gihatine, roja ku givan tiştan Mamosta Şero çawa dixwazin çêkin ev cudahiya cudahiya sinne û şîeya ku te behs kir di nava kurda de çawa dixwazin bikin bi çi rengî wê pîlanê bi cî dikin eger zanyarî cem te hebe. Belê kak Zinar bi rastî tu bala bala xwe bidê ev dema dawî gelekî li ser weyneyan direkizînin û dûra jî em xweş zanin wek Qereyelan wek Bayix berê jî tesrîhê xwe dane Got çê nabe li gel Îranê şer çê bibe ya rejîma Îranê bê hilweşandin ji ber ev tiştaya wê ji Erdogan re ne baş be mesela ew jî dikin meselê Sinne û Şîe. A din jî wek em zanin qiyadiyê wan tev dê berî aneka jî ez bawer im serokê wan Ocelan jî Elewiyet tewsîf kiriye wek şoreşek pêşketî ye, wek şoreşek nûjen e, bi van tiştan aniye. Û aneka jî dixwazim vî tiştê hanê têxin nav miletê Kurd re, bala me lê ye, em xweş bala xwe dênê, tenê dixwazin milet miletê Kurd dûrî netewa wî, dûrî meselê qewmî, dûrî meselê rengê û ala wî û ana jî dixwazin têxin nav miletê Kurd re çi kesê gog miletê Kurd ana em Em naxwazin em şerê tirkan bikin, em naxwazin em dijminatiya cîranê xwe bikin, em naxwazin em şerê kesekî bin. Ewana me tiham dikin bi Ixwan Mislimîn tenê Kurdê ku hevalê qewmiyetê yê, hevalê netewa Kurd e, hevalê rengê ala Kurdî yê, wîna girê didim bi Ixwan Mislimîn ve û bi misilmanê Sinne ve. Helbet ewana berî ana jî ez bawer im li ser sefha xwe min sûretek bela kir, sûretê Hezretî Elî, Hezretî Hisên. Camêra êrîşî ser rûpela min kirin, ew sûret jî hat raştin ji alî Facebookê de. Ewana dixwazin Tişna bikin ku miletê Kurd tenê têkeve bes şerê navxweyî de, şerê dînî de, şerê taifî de, şerê ez Kurd û ne Kurd, şerê netewê, şerê ew. Û wek ana jî mişter got, ewana hiştine ku miletê Kurd îhane bibe, nema hej ne rimûzê xwe dike, nema hej ala xwe dike, nema hej kesên xwe dike. Kerem bike. Dubare vegerime cem te. Mamoste Menal, aliyek bê weke ku hûn dine xuyakirin dijberiya doza Kurdî dike, bi tevaya mijaran, biwaran ve têk dide û derûxênê bo nimûne têkdana sîstemê xwendinê, leşkerkirina gencên Kurd, dûrxistina wan ji zanistiyê, sivkatî bi remze, sivkatî bi salveger ango boneyên ku gelê Kurd şanaziyê pê dike. Gelo em bêjin rêxistineke mîna pkk kare bi tena xwe vê Pîlana hev bi cî bike. Qeweta xwe ango tiştê xwe ji ku dê werdigire heta ku bi vî awayî ser dikeve û ew di wa pîlana de jî gelo PYD heta çi radeyekê bi ser ketiye Rojavayê Kurdistanê? Rêz û silav ji boy mamosta Şêro Sifû ku ew daxuyaniyê hana. Kak Zinar em hemî dizanin di dîroka mileta de dijmin nikarê netewa holê hilênê heger pîlanê mezin serî girê nedê. Yanî wekî nemûne dewleteke weke Rûsya bi hemî qeweta xwe nikarîbû şîşan kamelyonek di navayê de wê hilênê heta rêxistin şîşaniya bi xwe çênekir û şîşanî li dijî hevdû bi kar neanîn. Di vê derê de em hemî dizanin qeweta pkk ji kî derê tê û kî wê dimeşênê û kê hişt ku îro nemûna wê Kurdistana Bakur bi carekê fikirê netewî, qewmî, ziman hemî tiştê de tarûbar kir. Di do ez dixwazim bes xaleke biçûçik di vê derê de bê duwazdehê Adarê di rastiya xwe de ji kî derê tê yazdehê duwazdehê Adarê sînema Amûdê ya. Duwazdehê Adarê Ehsa a. Duwazdehê Adarê Muxetetê Mihemed Talib Hîlal a. Ev hemî duwazdehê Adarê ne. Qurban heta got gê ji ber ku ew pîlanê li dijî miletê Kurd ji aliyê rejîmê dagirker ve tim û tim weke gotî di fealiyetê de na û nikarîbûn netewê Kurd tune bikin heta ku hat vê ca em bêjin mafyak ava kirin, mafya Qendîl ava kirin û mafya Qendîl îro roj di gund û bajarê Kurdê de bi rastî bi ser dikeve. Divê em çavê xwe ji rastiyê negirin. Yanî Kurdistana Bakur li ber çavê me ya. Qederê wiha kiriye ku Kurdistana Rojhilat karîbû li ber xwe bidê xwe ji wan biparêzê. Kurdistana Başûr pêşmergê wê, qeweta wê, siyaseta wê karîbû xwe jê biparêzê. Lê dor kete kî derê de? Kete Kurdistana di bin destê Sûriyê de ke fikrê netewî tê de bilind bû, ke hestê netewî tê de bilind bû, ke îro em dibînin hêza pêşmerga, pêşmergê roj di Kurdistanê de çi şerekî bihêz û biqewet li dijî xwînmijê DAIŞ'ê kirin. PYD hat, dixwaze di vê derê de û bi rastî bi ser dikeve roj bi roj û nemûna wê na ku îro Efrîn hate firotin, Girê Spî û Serêkaniyê hate teslîmkirin, Kobanê hate wêrankirin û Qamişlo hate te'rîbkirin û dawiya ma dawî ferîqê dêrê ti tênê ti li Qamişlo ti wî pê kenê xwe bi miletê xwe dikê, bi şehîdê xwe dikê, bi şoreşa duwazdehê Adarê serhildanê dikê, ev bi xwe serkeftin in. Ji ber vê jî ez diriya were dibêjim û ez dozê li gelê Kurd dikim, îro xisaret gelek a, lê sibe xisaret meztir a û dusbe ê meztir jî bê û çi kesê ku hêviyê xwe girê dê in wê rojek hebê bi pkk re karibê levhatinekê bikê, karibê pêşmergê roj û leşkerê wan bi hevdu ve girê dê, ew di xewna de ye bere ji xewnê xwe şiyar bibê, yekrêziya mala Kurdî xuyayî û zelal û diyar e wê xalê wê çin a, lê yekrêziya bi Qendîlê re teslîmbûne, teslîmbûna ji rejîma Şamê û Bexdayê û Tehranê û Tirkiyê re ye. Ji ber vê jî kê gelê Kurd ji wî tê xwestin ji rêxistinên siyasî di destpêkê de, di dawî ji miletê Kurd de divê heger nikaribe bi şoreşekê li dijî PKK'ê rabe, bi kêmayî bi şoreşeke fikrî, mêjoyî dengê xwe êdî derxê, dengê xwe li dengê li ber va dagirkerê ku bi destê dagirkerê Kurdistanê îro Kurdistan dagirkir kirina. Bi rastî jî kê Evana wextê em bê bi ser neketina ne rast a, eva Kurdistan wêran kiriye, şoreşek li dijî vana ji hemî kesê Kurd tê xwestin ku pê re bin. Ji ber duwazdehê Adarê tu îro bi stranê erebî û bi tiştî me li dijî neteweyê dî tune ya, lê dikanê Kurdan li ser destê kê hatine wêrankirin? Kurd bi destê kê hatine girtin? Kî bi wê hatine şehîdkirin? Ka ew neteweyê ku pkk hatiye îro di beyana xwe de derdixê, dibê kesê ku bi şoreşa yanî duwazdehê Adarê planek emnî bû yanî rejîmê jê çoyê, di do dibê hemî netew pê re bûn û em zanin ku hemû netew li dijî Kurda bûn di wê şoreşê de. Sisê dibêjê fikrê Ocalan û pkk îmtîdad e ji wê şoreşê re. Yanî dixwazê Kurda di wir de tune bike û ji ber wê jî kî ez gelek spasiya mamosta Înayet Dîko û mamosta Cemal Hemê dikim ji bo hestê way go. Bersiveke pir ciwan û hêja bû jî kê bi rastî xal bi xal û ev doz ji hemî gelê Kurd û di destpêkê de ji rêxistinê siyasî û kesê xwendevan, kesê museqefînê Kurd tê xwestin ku vî erkî dên li ser milê xwe ya na û na em ber bi tehlûkeke mezin diçin li ser destê Qendîl û pkk. Şêro, ez dixwazim gotina te di vir de heman pirsê ku malestê mamoste Minal jî kirî, ev serkeftina ku PYD bi dest ve tênê jêdera wê çi ye, jêdera wê serkeftinê armanckirina tevaya cihê şan remz û şanaziyên Kurdan jêdera wê armanckirinê çi ye? Herwiha gotina te ji PYD'ê re bi dema ku serhildana 2004 an, 12 Adarê bi vî awayî divejînê çi ye? Belê kak Zinar ez spasiya kak Menal dikim ji xwe min ji pêşî negot lê gurîna xwe jê dixwazim. Bi rastî kak Zinar ez dixwazim em bi wî rengê siyasî bi rengê diplomasî biaxivin. Diplomasiyet, siyaset li vê dinyayê ez dibêjim li wê dema ana kak mirov tê de yê nemayî ji ber piştî bûyerin pişt yanî Ji çar sala û vir de hatina Serokê Amerîka Trump û gelek tişt hatin guhertin, diplomasiyet û siyaset wilo bi axiftin êdî nemayê, her tişt bûyî dibê mero rasterast bêje ji bo miletê mero ji mero fêm bike. Bi rastî ez spasiya Kanal dîsa dikim ku wî dîsa jî xwesteka ku em behs dikin ku miletê Kurd dibê bi şoreşekê rabe, ku tu bi şoreşekê ranebe ti carî tu bi ser nema dikeve. Min dixwest ez gotina xwe bigihînim kak Hacî Kalo ewilî li destpêka xwe dibêje tiştin hene em naxwazin bêjin lê birêz kak yanî Hacî Kalo û çi kesê siyasetmedar û û û rêveber û ew yanî rastî go gi ti ana nebêji û ti ti a tişta tê xwestin ti ana nebêji tê kengî bêji yanî siyasetmedarê kurd xwediyê pera xwediyê zengîn go gi ti rojek wek îro ti bi gelê ti bi gelê xwe vineyê ti bi hewara miletê xwe vineyê tê kengî bê tenê tê lê guhdarî bike dimirê yan jî go piştî hezar salî ya sed Ew eger em karin bêjin mamoste Menal ew ji rûyê siyasî ve nikaribe bêje. Dixwazim nama te weke kesekî ji bo PYD weke çalakvanekî siyasî tu dixwazî çi ji wan re bêjê li hember ku ev salveger bi vî awayî vejandin? Belê kak Zinar, min dixwest ez awa xwe jî bêjim bi rastî ji bo yanî ji bo PYD'ê yanî ji bo tiştekî tu ji bo PYD'ê bêji bi rastî tiştek tune yê. Cem miletê Kurd gerek miletê Kurd xweş zanibe ku em nikarin tiştekî bêjin PYD. PYD lîstika xelkê yê, PYD, pkk bi şekil am Qendîl bûne lîstika rejîma dewleta Sûriyê, rejîmê Tirkan, rejîmê Îranê û ê Iraqê. Evana tê çi bi wan re biştexil? Yanî ketine dewsa dijmin û şerê te dike. Tu çi bi jêr bêjî? Yanî tu çi jêr bêjî tu alî wî dikî. Tu jêr behsa biratiyê dikî tu alî wî dikî. Tu jêr behsa wekheviyê dikî tu alî wî dikî. Tu bê tu behsa yekrêziya mala kurd dikî tu alî wî dikî. Tu çi jêr bêjî tu alî wî dikî. Divê tu zanibî divê tu li hemberî wîna helwestek te hebe. Helwesta te divê tu xurt bi, divê miletê kurd şiyar bi û em dîsa jî ji PYD re dibêjin û ji pkk re ku ev tiştê û kiryarê ku ana tu dikî bi serê miletê kurd re ku tu miletê kurd tune bike û ku tu miletê kurd têxe şerekî navxweyî wek taifî, dînî ji bo meselê şîî û sinnî û elewî tu nikare vî tiştî têxe nav miletê kurd, miletê kurd ji wilo gelekî hişyartir e Û miletê Kurd merceîk xwe heye, merceiya wî zane yî, jîr e, nahêle miletê Kurd têkev vê lîstikan te de. Lê wek kak Menal dîsa got, gelek tiştê xwe bi ser dikevin, bi rastî bi ser ketine heta aneka jî tiştê ku ew dixwazin. Lê gerek miletê Kurd hemberî wana helwestek kak Menal dibêje wek meselê seqa. Kafî bi ew bi ew nakeve ew amidê gerek em helwestek bi serhildanekê li hemberî vana rabin, em deh heb bin, em sed heb bin, gogim îro bi kêrî xwe neyên hemberî vana, em ê li xwe binerin çawa em tên perçiqandin, çawa em tên firotan ji Erdogan ro em tên firotin ji Rûsa ro em tên firotin ji Amerîkana ro em tên firotin ji dewleta Sûriyê re, qîz û xortê me hemû bûne wek murtezeq, wan dibin şerê wan li valî valî bi rihê wan bi peran difiroşin, bi dolaran difiroşin û bi navê Kurdistanê û bi navên felsefa û bi navên tiştên xwe. Divê miletê Kurd hişyar be. Ez di vê riya televîzyona wer dibêjim, hewayê ana wedanî ser şaşê Xetaba û Dîlana Şawya li ser ji bîranîna şehîdê me Dîlana dikin û ew kesê xwediyê Xetaba û xwediyê Dîlana Şewaya ewan miletê me şehîd xist û wan miletê me êşand û wan miletê me. Her tişt bi serê miletê me kir, îro em hatine em dîlana wan dikin, lê bera miletê me jî xweş zanibe bes e heta ana evana îhana me dikin bi vî rengê hanê em gelekî zerar kirine, em gelekî êşandine. Dîsa jî ez a dawî dibêjim kak Zinar, miletê Kurd, hereketê Kurd, maldarên Kurd gerek hûn êdî serî rakin, hûn bende wek birêz Hacî Kalo bendî siyasetekê bê guhertin ya bendî şiroveyekê bin ya bendî gog wela em bibin yek ya em hevdîtinekê bi hev re bikin vî tiştî qet bawer nekin. Evana hatin te tine bikin ti carî destê xwe nade te. Tenê ev bi navê yekîtiyê ban dike û bi navê mala kurd tenê ban dike dixwaze wextê ji te bibe ji bo te tine bike. Gelek spas ji bo çalakvanê siyasî Şêro Sivik û gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko ku li gel min bûn. Gelek spas.